هن جێدەرێن دیپلۆماتکاری دانزانین کو ئەنجومەنە ئەولەهیە ناودەولەتی وێرۆژائینیە ڕێکەفتا دەهێوێ هەیڤێ جڤینەکە ئەوارتە لە دارخینە ji bo gengeşekirina rewşa parêzgeha Idlibê û devera derdorawê. Ew civên bi daxwaz ji welatên Belçîka û Almanya û Kuwêtê têl derxistin û biryar e bilindkirina astê şer li devera Idlibê li Bakurê Rojavayê Sûriyê û rewşa mirovî li ser wê xakê bê gengeşekirin. Her wiha biryar e ew civîn sibeha roja'înê bêl derxistin ku wê civîneke girtî be. Ji heftiya Bûrî ve devera başûrê parêzgeha Idlibê û gundewarê Hemayê Rojava serî bilindkirinekê di astê şer de hatiye ku ew şer di navbera çekdarên Esed û grûpên çekdar de ye. Ku çekdarên Esed karîbûn pêşketinekê bi dest ve bixin û hejmara gund û girên îstratîjî kontrol bikirine. Idlib û gundewarê Hemayê Rojava û beşek biçûk ji gundewarê Laziqiyê yê Bakur ji deverên di ber rêkeftina astê şer de ne. Ew jî li gor rêkeftinên ku di çarçoveya Astanayê de hatine kirin. Her wiha ew dever dawî bingehên opozisyona çekdar e li Sûriyê û bêhtir ji heftê ji sedê ji xaka wê dibin kontrola grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê de ne.